Tazi, Roger Sozdar, Weşanên Aryen. Romana Sozdar a bi navê Tazî ji weşanên Aryen derket. Roger Sozdar di sala 1985 de li gundê Têco yên navçeya Qereyaziya Erzurumê hatiye dinê. Xwendina xwe ya seretayî û navîn li Yîboya Qereyaziyê qedand. Ji ber sedemên siyasî neçarma ku biçe dibistana Amedeyî li Enqereyê bixwîne. Piştî demekê bi şanoyê re mijûl bû. Beşa civaknasî ya zanîngeha Eskişehirê di nivî de hîşt. Di Kurd dere Enqereyê de bi Kurdî skeç nivîsandin û dan pêşandin. Roger Sozdar di romana xwe ya Tazî de behsa lêgerîna hin xwendekarên zanîngehê dike. Li hengê romanê yê sereke İlyas e. Dema ji bo zanîngehê tê Enqereyê weke kesekî ku winda bûbe lê tê. Çavdêriya her tiştî û hevalên xwe dike û digihîje bajarekî ku hevalên derdora wî ji keseyetiya xwe dûr ketine. Bo ku ew jî neşibe wan dikeve nava lêgerînekê û berê xwe dide warên azad. Lênûska xwe teslîmê hevalê xwe Selman dike. Roman jî lêgerîna İlyas bi lênûska li pey xwe dihêle ve dibêje. Lênûska destê xwe vedikim. Nivîsên İlyas. Li ser xwekuştinê helbestek. Bi Kurdî. Kurdî. Zimanê xwekuştinê. Zimanê gotinên xwînî. Bindest. Reben. Çalak. Gevin. Dûr. Nêz. Ez. Tu. Ax. Welat. Evîn. Rûpala ewil vedikim. Bi tenê yek hevok lê nivîsiye. Bêxale. Meriv dibêje qey nikare li dawiya hevokê bisekine û wan peyvên ku bi ser hevdû de diqêrin rawestîne. Evîn bi zimarekî tûj e. Cixereyê fê dixim. Zarokekî piçûk bi balonekî sor dilîze. Dayîka wî bi jinekê re ketiye sohbetê. Mijar debara jiyanê û dilgeşî ye. Dayîka lawik daxive. Êdî her tişt zêde giran bûne. Meriv nikare tu tiştî bifikire. Adin bêdeng disekine. Lênûskê cardim vedikim. Dîsa İlyas. İlyas ji Agriyê ye. Birayekî wî girtiye müebbetê yek kuştî. Dayîk û bav reben û piştkilûs. Dayîka lawik dîsa dipeyve. Lê dîsa jî em dilgeşin. Bila heskirin di mala meriv de hebe. Wekî din her tişt bixwetê. Ez û jinika din xweker dikin. Li lawik û balonê mêze dikin. Hevalê İlyas ê zanîngehê Selman ku di her tengasiyê de xwe berdide nava lênûska İlyas û bi helbestên wî yên bêhna welat ji wan tê rihê xwe têr dike bêhedan e. Tim İlyas difikire da ku rojekî di rûpelekî rojnameyê de navê hevalê xwe dibîne. Mam Hesen rojnameyê lûr dike û bi avayekî hişk li singê min dixe. Rojnameyê vedikim İlyas. Wêneyê wî û çarkesên din. Li ber aleke sor hatiye kişandin. İlyas hinekî kalbî ye. Simbêl berdaye. Çavên wî kûr dinêrin. Ji xwe re bernavek dîtiye. Wek êşên wî kûr e. Wek hêviyên wî bilind û bisinc e. Ji kezeba min xwîneke kelî dinoqite. Dilê min disoje. Nizanim çi bi xwe bikim. Dibim mar. Dibim pîrabok. Dibim dû pişk û bi xwe vedidim. Jehra xwe berdidim hindirê xwe. Di gewriya min de gor tên vedan. Qêrînên min tên defin kirin. Tazî. Bêkefen. Romana bi navê Tazî a Roger Sozdar çîroka bi sedan ciwanên zanîngehê ku ji bo azadiya welatê xwe di ciwaniya temen de xwe feda kirine di şexsiyeta İlyas de ve dibêje.